ev çi canavara? Çi bû? Dayê tiştek nedîtiye Pepuko. Du serê baştirin. Min canavarê du serê qet nedîtî bû. Her roja vî bidinin min jî ez li cihek wisa nedimam. Ez ji tariyê pir didirsim. Divê em heşyar bin. Xirabî her dem di nav tariyê de dimîne. Were, li vê alî ronayî heye. Hey, tiştek li wira heye, dengê tiştek nehat fantayîro. Fantayîro, li benda min bisekine. Wî cihê bi xov dike ku pêlên min biweşin. Pîreser nêzik e, oqorim jî. Tu niha jî dixwazin em herin wê derê? Ser dîwar e. Ev çi bû? Şervanên sihê. Şervanê siyê? Yani tiştek ne başê ne wisa? Min netirsin. Ez ê mêra derkevim sê. Ez natirsim. Ez canawarên wek we natirsim. Heger ew canavar were divê ez serê wî bikim. Min qadebe tu nal pêlê me bikîlo. Em nalu ku ne gelo. Tu çima hatî? Tu min nas nakî. Lê Fantagîro min nas dike. Ez yek zîrekterên kevrin bi sê hirim ez benî. Ha? Na, em şer dikin yan na. Min pirê av qurtand. Êdî demek derece ez ê nikaribim agir bibarînim. Bes tişt destê te. Tu her dem me dikî halê xerabin. Ez dikim ku şayet daneyê bixwim. Lê tu bêfam û. Bes tişt destê te bêfam û. Bes bêfam û. Ew kê li wir? Derkeve û xwe nîşan bide. Romualdo. Romualdo. Li vira me. Fantahîro, dawiyê min tu dît lê ez. Li vira me Romualdo. Romualdo, were cem Fantahîro, min. min nikare te li wir bêhlim û herim. Fantagîro, viya tiştekî xerîbî ne gelo. Romualdo, were cem min. Fantahîro, Ez bêjim viya xewnekî ye. Fantahîro. Tu bi ku ve çûyî Fantahîro? De werin, heger hûn diwêrin ji we natirsim. Çima hûn wisa disekirin? Werin em şer bikin. Wan hers neke. Hatin. Çima disekirin? Hûn ji prensesekî ditirsin. De werin tirsonekan. Ez ê we bişînim binê erdê. Heta dawiyê. Hadi. Hişyar be. Tu dixwazî bilîzî. De bila. Qet nebêjin tu yê zoran min bibî. Em nikarin bi şûr bi wan re herin serî. Divê em çareyekî din bifikirin. Tu hiç bi min bigire. Ez ê çareyekî din binêrim. Çima wê nebe? Were, em vê lamba kevnar piçek tev bidin. Erê, tu dikarî bifirî. Çima? Ma tu dikarî ne? Haydi. Binêre bir çêret. Wan cinawarên pelçiqîn. Ji me re ronahî lazim e. Kap sekine, di şahîtiya darkenê de yek tiştek tenê heye. Ronahî tê de heye. Giya. Pelekî te lazim e. Tu yê biçi bikî? Niyeta te çi heye? Niyetek gel. Min fehm nekir ew niyeteka çawa ye? Bila kes nikar be wan bemrîne. Kêr hat Fantayîro, kêr hat.
fantayîra min bû. Binêre. Ev dilê ajelê pîroz e. Ê korum e. Bêlê, em bi serkêtin min zanibû. Reş û lawaz xuya dike. Çima gelo? Evîna mina ji bo Ronaldo can dida wê. Ah xuya tiştek hatiye serê Ronaldo. Na, netirsa, ez li virim. Deme tirsan. Ah! Ronaldo! Ah, Tu li virî? ma te got ez ê te bi tenê bihêlim fantayîro? Oh. Werin ez ê sürprîz şanî we bidim. Bêje Ronaldo, sürprîza te çi ye? Hey, fantayîro bisekine. Çi ye? Sürprîza te çi ye? Biraz sera reş. Xeyr hatî. Oh, oh. Bi rastî jî sürprîza min te ecibma heşt newîsa dotmîra min. Ah Ronaldo te çima vê kir? Tu çawa tiştek we hekir? Vê keçika şirin bineceğim Ronaldo. De haydi were û li ber xwe nede. Te çi ji wî kir? Ronaldo, te digot ez ji te hez dikim. Na, ya ku jê ez hez dikim ev e. Dedit fantagîro. Bi sanberî ez Watem hîn nede. bi bawerî evîna şahîndanayê Debihîst. nabe. Ya jê hez dikim ev e. Dîrok xwe dubare dike li vê carê tê jan bikişî. û evîna şahîndanayê vê ji bo min be. Çi xweş ne wisa? Ronaldo, ez ji te hez dikim. Ez karim canê xwe goriyê te bikim. Bila canê te gorî be prenses. Niha Ronaldo, şûrê xwe li nava dilê wî xe. û bila ev jî bibe mohra evîna min û te. Hadi lê xe, hadi. Ronaldo, ez ji te hez dikim. Oh, oh. Li çavên evînê bigere fantayîro. Ajalê pîroz. Amade be. Oh, dawiya me hat. Li min binêre Ronaldo. Li nav çavê min binêre. Ha? Ez. Edi tu kehanet neman. Gava Ronaldo fantagîro kuş. Tu jî bi mir korum. Ronaldo, li çavê min binêre. Ev çavên evîndara te ne? Hadi Ronaldo. Hadi. Ez. Fantayîro. Ah, min çi ji te dikir evîna min? Nabe. Ronaldo, em korum xelas bikin. Ah, kor. Tamam başı. Tu li cem prensesa xwe bine Ronaldo. û du dema dawiya emrê xwe da temaşa şahê min darkin bikin. Ji cîhanê tarîtî da. Heta ku şûrê min li rûyê cîhanê bimîne, ev tişt nabe. Te got heta li rûyê cîhanê bimîne? Ah, Rast bêje Prenses Fantagîro. Ma tu yê korumê feda bikî û Ronaldo xelas bikî. Oh. divê tu kor min xilas bikî. Aştê şahitên bi wê girî daniye. Ah, bisekine. Destê xwe bide min. Ez naxwazim bê te bijîm Ronaldo. Na! Çi diqewme? Ew ne mimkün e? Ha? Çi dibê kor min? Hey, bine, kuarum evîna we kir ku kuarum sax bibe û hêza xwe vegire. Lanet li we evîna we be. Lanet werê we, lanet! Zû em vira derkevin. Em ê dibin vana de bibelçiqin. Oh, bi diqqet bikir. Gem neke giya. Tiye bibînî em ê niha derkevin. Çi dibe? Oh. Xuya ku em li vira asê me. Nema em herin. Tiştekine baş e. او جا جالي عالكاري بخوازه Rast dibêjî ajalê pîroz te digo ku heger ez hewceyê alîkariya te bibim, divê ez gazî te bikim. Niha ez gazî te dikim. Oh. Ah. Aştı o aramayı disan hat şahitiyê me. Elevîsaye, lê fantagîro kevrê bêser. Ajêlê, pîroznikarî wa xelas bike ji bo bêjana xwe desta ببوره از بریات در بریم به تشتک های کدوه تو ببینی وان اون Vay em hatin fantayîro. Çawa ku me soz dabû ez deyndarê te bûm. Spas ajalê pîroz. û niha jî dora min e. Ez tiştek bidim te. Ev tişta ku pîrasêra reş ji te dizî bû ev malê te ye û perçeyek te ye. Her wiha perçeyekî me tevaya korum. Korum dîsa gihişt min. Ez pir bextewar im. Saya serê evîna Fantayîro û Romualdo. Wiha çêtir e. Erê, ev daviya vê serpêhatiyê bû. Najî tiştek pir girîngtir heye li pêşiya me ne wisa? Kat.
gelî welatiyên danayê û tuanê. Bi destxelatiyek we dayê min ez wan her du zewaca pîroz dikim. Bila dilê wan bi evînê bibe yek û ev yekîtî jî bila bibe numune ji bo yekîtî her du şahîtiyê me li ser yek armancekî. Ew hêza evîn e bû Katerîna. Ku me dîsan gihand her. Mirazê we heve. Mirazê we heve. Mala we şêm be. O hes nikarim bu xwezê bigirîm. Weka zaroka negrî tu jî weka dilqayîm be. Ew weka çîrokên berê bû. Du şervanên qehreman bi du prensesan re zewicîn. Fantayro belki ev yekem cara ku ez bêlim ku hestên min derkevin. Ma tu bi min re nazewcî. Ji kerema xwe re bisekne Romualdo. Binêre. Ez te ji her tiştî pir hez dikim. Lê ez dibêjim em hîn pir cihanin. Ji bo qedera me ne zewaca Romualdo. Qedera me ev e ku em her du şahîtiyan û ev evîn û aşîtiya ku me bi hev re dît biparêzin. Tiştên girîng ev e. Vî demê xaç derbas kin. Demek şûn de onê xerabiyê bînin.